Mamoste ev biryara he dirêjkirine em bêjin gihandina alîkariyan bo dema şeş mehê din bo gelê Sûriyê. Gelo şirove jê re çi tê kirin û bi van corên biryaran krîza Sûriyê tê çareserkirin? Herbet birayê delal ev ev şêrova ku îro hatiye an biryara ku hatiye standin ji bo dirêjkirina weke dibêjî vekirina çend deriyên sînorî bêtir belkî yek ji wan bê ew tê di bin babeta karê mirovî de ku ew der dergeh an rê nebin alîkariyê sivîlî Bêhtir ku derbasî hindir û wê Sûriye nebe, em tev jî pê dizanin wê cira mirovî bikehê çi babetî, çi ji astengiyê ji dewletê niha wîr dorê re ye ku a di dua aloziyên jiyana rojana a ku li Sûriye bê peydakirin. Lê mirov gelekî dixwest wek mirov û wek çavedêrê karên sîvîlî daxwazî ku lê gelekî xurt wê hebê ku ev ji bin biryara an babeta siyasî bihata derxistin û bi ji dil jî bi çavekî mirovane lê bihata nêrîn û karê ku bihatana bikaranîn jî cardî ku di xizmeta kar û barê civata sivîl be. Baş e mamoste Welîd. Yanî em bêjin heta gihandina alîkariyan bo gelê Sûriyê hatiye siyasîkirin. Yanî ew jî biryarên siyasî ye û her welatek bi gorî berjewendiyê xwe didê. Her Pirs min re ye ne welê Belê mamoste Welîd. Belê mamoste. Ha belê. Di bariya min de ji roj a roj de ketiye di vê bin vê babetê de yanî hên di wextê şerê sar de me didît meselen eger mueskerê Sovyet ge çi nêrînekî ji karê sivîlê di meyzand û heger yê meselen din bin jî welê û bi rastî curaya me ya Sûrî de jî mixabin heta wekî îro jî ew jî biriye biryarek tu dibînî meselen dibê dezgehek ê fişarê gelek caran bi kar tê kirin ji wê bi rastî weke gazindek an rexne jî tê kirin heta li van rêxistinên cîhanî ê ku bi mafê mirov û an xizmetkariya sivîlî bi rastî ku dengek ê wan xurttir hebûye ku bikarîna fişara wa li ser heger em bêjin Meclisil Emin bê an ser cihê kesê ku biryarê didin ku vê herbet vê yanî vê babeta hinê tinê weke xak xaça sor a ku gelek caran meselen di heta di cengên cîhanî de dima xaça sor û karê xwe ê sivîlî û tişta ku gerek bî di civata sivîlî de bikartanî mixabin Gor nêrîna min di civata Sûrî de heta wekî îro ji vê babetê heger xelas jî bibe bigihê herê parçeya destê rejîm de rejîm têkiliyên xwe tê de bike an kesên tund ê ku li Idlibê an heger em bêjin ev kesên me yê îro ser desthilatiyê meselen li herêma me dikin her yekî jê bixwaze çespekî jê bike û bixê di bin biryara xwe de yanî tê bikaranîn bi rengekî siyasî. Du mamoste Welîd em ê bên li ser dema ku Netewên Yekgirtî, Emîndarê Giştî Netewên Yekgirtî Antonio Guterres dibêje rêyên gihandina alîkariyê weke xwe mênin ev ê ku beriya niha biryar li ser hatiye dan ku Babil Hewa ye. Ew di rêyên nêzîkî Şamê ve alîkariyan nagihêne nava Sûriyê ji ber Cure danpêdaneke ku bi şer'iyeta rijêma Esed deselatdariya wî yanî di vir de vê biryarê yanî heta çi radeyekê bandorê li rijêma Esed dikin yanî eger nêzîkî îro bigihin yan ne madem alîkarî digihine Sûriyê û ew deverê ku ew dixwazin. Tu zanî mamosta tişta herî balkêş bi rastî ev pirsa te ye. Di baweriya min de belkî cara yekemîn e an bi rengekî belî û xuyayî ev tişta hinê tê bikaranîn yanî erêbûn li ser rejîma Esed an ne. Lê gelo ev erêbûn an nebûn jî ka wê çi bê wê çi de weke dibêje bandora wê hebe di warê praktîk de li nêrîna li ser rejîma Beşarî ev girêdayî ye bi tiştên piştî UNê an Meclisil Emnê jî. Ango ew va gotim jî dibêjim leystika îro li ser xaka Sûrî tê bikar anîn. Tiştnê xwecihî bêhtir didê nîşankirin ew baweriya bawerî li wê li weke dibêje dergehê nêzî di ku destê rejîm de nemaze ya ê Libnanê bêtir. û ya adîtir jî heta meselen ew dergehên ku îro ne bi destê rejîma Sûrî de wek em bêjin meselen ew sînorên an dergehên nêzîkê me me teva dît vê dema dawî de ew leystikên ku li herêma me bi xwe çêbîn mamosta yek jê ser meselen Deriyê Sêmalka an Pêşabûrê û mesela Tilkoçerê û Gurbûnan û elesas xwestin tiştên weke rengekî tiyatr her roj bi roj bêhtir mesela belkî ne babeta wê bê jî lê bêhtir bi rastî têne xuyakirin ino ew aloziya ku em bêjin ciwanê roreşker ê ku kirîn heta li ser wê pirê jî mumkin e girêdayî bo hinekî ele esas neqeba em ê bêjin parçek Sûrî û rejîma Tirkî û îla axirî xwestin meselen wê Tilkoçerê gur bikin ev jî meselen hat xuyakirin yanî li gel gelek ji ber gelek tişta bi rastî dergehê Babilhewa li hember aloziyê wê jî hene di di du ciha re jî diçê lê didê xuyakirin jî hîn jî Bîr û baweriya civata cîhanî belkî bêhtir li ser kontrola ku îro bê kirin li Babilhewayê, belkî nahiyên tîqenî, fenî tiştê welê û nahiyên aramî jî yanî ev go hebê. Fe mesela bi kurtî biryara pirsa te yanî biryara ku hatî standin weke mirov bêjê ne zêdeyî bismarekî bî di tabûta bîr û baweriya bi rejîma Esed bî û bi devê Gotêrês bi şeklekî xuyayî û belî hate gotin. Mamosta Welîd dawîn pirsiyar, Rûsya berjandiya wê çi ye dema ku lêkolînerekî Brîtanî dibêje Rûsya hewl dide ku prose gihandina alîkariyan têk biyan ku ji nav bide ku fişarekê li ser Joe Biden dirust bike ku sizayan li ser rejîma Esed kêm bike. Yanî di vir de Rûsya ji ber çi yanî heta doseya gihandina alîkariyên mirovî ne dike warê siyasî de û dixwaze bi wê siyasetkirina vê dosê çi ji bo rejîma Esed bike û çi ji bo berjewendiya xwe bike. Tu zanî mamosta siyaseta Rûsya di van babeta de heta wekî niho hê girêdaye bingeha wê a serekî ya demê Sovyet e. Demê Sovyet wekî çawa mesela bêjin sosyal ev ê wan sosyal bû ka çi bû navê me ji bîr kiriye. Lê bêhtir yanî her weke mesela temwîna hundirûyê Sûriyê de yanî dixwaze pariya nan daîmen bi senter ve an bi hikûmeta merkezî ve an desthilatê ve girê bidê. Fe wê jî yanî ew bi xurtî bi van heger rengê alîkariya bê an weke van dergehê govekê dixwaze di bin kontrola wê de bê ku ew jî bê bi kar anîn wek di pirsa te bi xwe de jî hatî bi rengekî fişarê bikarê heger birçîbûn bê heger dextek bê heger bi çi alîka bi çi rengî bê ku bikarê wan jî bêxê di bin biryara xwe ya eskerî de lê no ew hîn di wê stratîciya waya di babetên welê de hîn jî bi rengekî weke çi jê re dibêjin şimûlî lê dinêrine. Yanî çekdarî û weke tu bêjî hiqûqê însan û yanî çi rengê heta alîkarî û ev hemî bi hev ve girêdayîne. Tu dibînî bike mîsalek bi kurtî ji te re bêjim heta halatê ku îro meselen di civa weke dibêje aştiya civatî an silmil îctîmaî li menatiqê ku îro neqeba wan û nîzam dawe dikin tu dibînî dîsanê bi rengê leşkerî radijine şirtê wa yê eskerî pê radibin ne komîtên sîvîlî anê medenî anê mavê mafê mirov lê di hundir wê Mosko bi xwe de ev tişte hinê nînin. Fe ji ber welê di baweriya min de bi xurtî jî ya wan û ev nuqte jî Taze girêdaye bi elaqa Rûsya û Tirkiye yanî di mesela Sûrî de xelekê wê xurttirin ji ya Amerîka jî ana tehalufê fe wextê ku tehdîd jî kirî ya Babilhewa rast e belkî çavgirtinik ê Biden anê Amerîka hebê. Li ser vê babetê lê Rûsya bi xurtî jî zanê ku çima ew dergeh vekiriye û çima meselen wê heymena wê li ser hebe em pê zanin sîraatê ser ya enfor û ma enfor û ev tiştê ku di hindir wê herême Sûriye tevî de çêdibe û herbet tev jî dibê dikevêt bin vê weke tu bêjê babeta hinê de û em ji bîra nekin jî mafiyatê herbî ê gol hemû menatiqa siwan yê nîzam bê an yê ew kesên ku dibêjin çekdarên Idlibê jî û an heta û herêma ew zordestiya meselan an kesê ku îro li herêma me jî weke Qesed û Mesed û îdara zatî yanî silta qaim ya ku di hundir wê ew jî mafiyatê wa jî hene.